Ser ewra re ne. Hûn eserê Rebbê Alemê dibînin. Allah Teala kaînat çawa çêkiriye. Ji xwe re li ba ewra mêzênin. Li van çiyaya mêzênin. Li van asîmana mêzênin. Haqqa eserê Allah Teala ne. Lê belê gelek însan kafir wan nabînin. Ha vê teyare her bînin vê a dimizina vê kafira teyare çêkiriye. Vê kafira teyare çêkiriye. Ê ma nabê ha mezin hûn motora wê bînin dera ku hewayê distênin. Ê ku Allah Teala oksijen hewa çê nekirbana ev teyare wê li ku dê dişûne? Ew benzîna ku pê diçê ku Allah Teala benzîn binê erdê de çê nekirbana ev teyare wê çilo şûne? Ev hesin ev malzemê ku teyare pê çê bûa. İnsan vana nabîne. Ana di vê erebê de oksijen heye. Oksijen. Di vê teyarê de oksijen heye. Oksijen nebe em ê bimirin. Oksijen nebe ev teyare naşixulê. Bînin taksî tê de diçe. Qasî mezin e. Ew ji çi re lazim e? Ji hewayê re. Di ereba de jî ku hewa motor hewayê nastênê ew motor naşixulê. Ew taksî naşixulê. Ew mazot ya Allah Teala ye. Ew benzîn, ew yaxa ku têxine motorê, ew oksîjen û hewa tê dibe hewa fîltre. Hewa fîltresi. Hewayê dikişênê ku hewayê nekişênê motor naşixulê. Ji xwe re li eserê Allah Teala min hat va ewra de baran. Allah Teala va ewrê giran dikişênê dera ku bixwazê baranê dibarênê. Evana tim eserê Allah Teala ne. Ji siwarbûna vê teyarê re ev ya rehberek e. Yanî di vê teyarê de tê çawa siwar bibî. Tiştek biqewimê tiştek biqewimê tê çawa hereket bike. Ev ya rehberek e. Eger tu bi ya van rêbazê di vê kaxezê de tu bikî kesê ku bi ya van rêbazê di vê kaxezê de bike ew wê bi selametî bê. Tiştek biqewimê, teyare bikeve, bikeve devera bê oksîjen de talîmatê bê bêne cih wê bi selametî heyat û jiyana xwe xilas ke. Lê wextê ku van talîmata newêne cih ew ê çi bê? Ew ê zerarê bîne. Ha eynî wilo Allah Teala bi wasîta pêxembera jî kîtab û suhuf şiyandina. Wextê ku wan kîtaba, wan suhufa însan di heyat û jiyana xwe de pêk bênê dinya û axiretê ew ê serfiraz bibê. Wextê ku bêne wela ez van rêbazê Allah Teala, qanûn û nîzamê Allah Teala ez nayên me cih. Em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin weke laîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê sosyalîzmiyê weke dilê xwe hereket bikin ew ê hene helakê. Û va ye ji xwe dinyaya wa jî di helakê de ye û axireta wa jî wê di helakê de bê. Allah Teala di Qur'ana pîroz de dibê vanê mu'min yeşreh sadruhu lil-îslamî Singa wî ji îslamê ne divekê. Lê heçî vanê kafir in divê yec'al sadruhu dayyiqan singa wî tang tang dike ke ennema yes'adu fis-semai tê qey bilindî asîmana berjor dibe. Yanî singa wî wilqasî teng dibe her wekî weke wî kesê. Ku bilindî asîmana berjor dibe. Yanî însanê ku berjorî asîmana dibe bê çawa dilê wî teng dibe, singa wî teng dibe. Ev însanê kafir jî dilê wan singa wan wilo teng e. Ev ji vê jî tê fêhmê ku li asîmana çiqa însan berjor dibe oksîjen namêne. Oksîjen kêm dibe. Heta niha ev tişt nehatibû zanîn. Yanî çawa însanê ku berjor dibe singa wî teng dibe. Mesela alima digo însana fam dikir digo yanî însanê ku mesela bidê kaşekî çilo bêhna wî diçikê însanê kafir jî wilo bêhna wî diçikê. Ew jî wilo ye rast e. Ev mana wan jî rast e. Çiqa berjor çiyayî bilind dibe bêhna wî diçikê. Bidê pêpelûkê herî apartmaneke deh qat bêhna wî diçikê. Lê belê ev ya welo tevê nebînê jî ha wilo teyarê berjor dibe tê tebeqeke wilo ku oksîjen namînê êdî dilê wî teng dibe. Ha kafir jî wilo ne dilê wa teng dibe. Ev jî mucîzeka Qur'ana pîroz e. Ev jî mucîzeyeke Qur'ana pîroz e ku tê fêhmkirin ku li asîmana oksîjen tune ye. Çiqa berjor dibe oksîjen kêm dibe. 1500 sal berê Allah Teala di Qur'anê de ev daye nîşandan bi insana. Tiştê ku insana nû fêm kiriye Allah Teala 1500 sal berê da fêm kirin. Ji vê jî hate fêmê ku Qur'an ne kelamê beşera ye. Kelamê Allah Teala ye. Van ewrê ku hûn dibînin Allah Teala dibê vana ewrê giran in. Yani niha insan ji xwe re dibê qey ev ewr weka pembû ya na yan jî weka mijekê erê hûn nav re derbas dibê weke hilmekê ya weke buxarekê ya lê bil ev ewrek giran in dema ku Allah Teala baranên wa bar dike ewrê giran in tişta ku Quranê 1500 sal berê gotiye niha hê nû bi cîhazatê xwe keşif kirine ku bê rast e ev ewrek giran e. Maşallah. Weke berfê ye. Maşallah. Tu dibê qey çiyayê berfê ne. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Maşallah, maşallah.